dila dem jî gula derî veke xanima min nekeve pey derd û kula derî veke canima min sebra dila dem jî gula derî veke xanima min nekeve pey derd û kula derî veke canima min ez kêm xweşim ne ser xweşim derî veke xanima min bûyê evînê dilgeşim derî veke canima min ez kêm xweşim ne ser xweşim derî veke xanima min bûyê evînê dilgeşim derî veke canima min. Doz û gaznan ji min neke derî veke xanima min derd û kulê min geleke derî veke canima min derd û kulêm nayên jimar derî veke xanima min şev û roman bêcî û bêwar derî veke canima min sebra dila dem jî gula derî veke xanima min nekeve pey derd û kula derî veke canima min. Dengê Emrullah Manaz, muzîka Alî Ekber Ergün û Saîm Erten. Siba bi xêr, roj baş temaşevanên hêja û bi xêr hatin ber ekranên TRT Kurdiyê dawiya heftê bi hêzeke têr û tijî dîsa me dest pê kir. Îşallah roja we dawiya wê heftê jî xweş derbas bê em bêjin. Em ê îro dîse bi mijareke gelekî xweş em ê li ser biaxivin. Mêvanê min ê hêja li stûdyoya min hene ew ê ji me re behsa tiştên gelekî baş bikin. Wekî mînak ez bêjim her tim wan pêvê ku di nav jiyanê de em dibîsin em dibêjin wextê kesek avê ji me re têne em dibêjin mala te ava av jiyan e weke avê ezîz be em behsa van yeka dikin lê maneya vê nizanin ne wisa em ê li ser îsrafa avê bisekinin di Dînê me de çawa derbas dibe, di çanda me de çawa derbas dibe û ji vir şûnde divê em hey jî çi hebin. Êdî em dibêjin her çiqas tişt zêde jî bin xelas nabin lê belê gelek tişt xelas dibin. Wekî dibêjin şetê Cizîrê ku rûn bane ew jî wê xelas bûbane. Çawa mezinbûna vê tênên ziman mezinê me pêşiyê me vê yekê dibêjin. Em ê jî behsa van yeka bikin. Her wiha em ê li ser gunehan bisekinin, guneh çi ne? Çima ev yek heye? Maneya wê çi ye? Di Îslamê de çawa derbas dibe? Em ê behsa van yeka bikin bi mêvanê xwe re. Wekî her tim ez bêjim parçeyekî bernameya me jî helbet temaşevanê me yê hêja ne, pirsê we hebin do Seydayê hêja li stûdyoya min e hûn dikarin ji me re binivîsin 0506 567 53 62 bi vê nimrê jî hûn dikarin peyamê xwe ji min re bişînin. Em ê jî îşallah pirsê we heya ji destê me werê bibersivînin. Wê demê em kerem bikin, dest pê bikin. Emrullah tu bi xêr hatî, ser çava hatî. Spas dikim ji bo muzîka te. Alî Ekber Ergün, mala te ava. Saîm Erten, destê te sax bê, hûn bi xêr hatin. Ez mêvanê xwe bidim nasandin. Profesor Doktor Abdurrahman Candan, akademîsyen, tu bi xêr hatî, ser çava hatî mamoste. Xêra Xwedê li we bê, sipaha bi xêr. Hûn çawa ne, hûn baş in em bêjin? Elhamdulillah, em baş. Bi dîtina we, bi mazûvaniya we em jî kêfxweş in. Xwedê ji we razî bê, rehmet lê be. Xwedê ji we jî razî bê. Mala we ava. Mehmet Adîl, Hîlal, Seyda, tu bi xêr hatî ser çava hatî. Xwedê ji we razî bê înşallah. Teşekkür. Xwedê ji we jî razî bê. Wele îro mamoste te dî her tim em we mazûvaniya we dikin. Hûn ji malê ne. Bi destûra we ez bi Seydayê xwe dest pê bikim. Seyda Mehmet Adîl, Hîlal, Hûn bi xêr hatin ser çava hatin. Ez dixwazim hinekî em we nas bikin. Hûn bernama me cara ewil hatine. Navê min Muhammed Adil e. Ser çava. Ez eslê xwe ji Qoz qeza Batmanê me. Belê. Gundê Zîla me. Ez vê gavê li çeşît ciyê dekişik ciya me xwendiye. Belê. Ema piştî wî ez vê gavê li Pûrsaxlara li ba Şêx Fewzeddîn muderis im. Dersa feqiya didim. Û dewam dikim, hala de dewam dikim. Ê ser çava hûn îro. Mêvanê we ne înşallah. Hûn êdî li paytexta Enqereyê peywîra xwe berdewam dikin. Ê baş e Seyda, em me got me behsa guneha kin, Îslamê de guneh çawa derbas dibin, di dînê me de ev yek çawa maneya wê, şîroveya wê çi ye? Destpêkê de ez bêjim guneh çi ye? Ka ji me re behsa wê bike. Guneh bi kurmancî. Navê wî gunah e. Yanî bêemriya Xwedê piçûk dibe mezin dibe. Zahir dibe batin dibe. Bi dev dibe bi desta dibe. Bi qelba dibe bi çi dibe bira bibe navê wî bêemriya Xwedê ye. Ema em bi kurdî jê re dibin gunah. Bi erebî navê wî zenb, zenb e dibêje re. Zinûb, zinûb. Piçûkê wan a mezinê wan hene. En mezinê gunaha şirk e. Neûzûbîllah, şirk. Ku însan şirîka ji Xwedê re çêke. Yanî haşa bê Xwedê tune ye jî şirk e. Bê Xwedê didone jî şirk e. Bê haşa însan ji însanekî hez ke wezîfa xwedatiyê bide însana. Wezîfa xwedatiyê ewliya hene. Çiku Pêxemberê Xwedê sallallahu teala aleyhi ve sellem li Elî nihêrt, li Îmamê Elî nihêrt. Got di qewm wê di riyê te de herne hîlakê çawa di riyê Hezretî Îsa de di do çûne hîlakê. Di do û di qewm yanî di tayfe di qisim jî însan a wê di riyê te de wê herne hîlakê çawa ku di riyê Hezretî Îsa de di do çûne hîlakê. Kîjan qewm in? Hineka got got Îsa Ku kafir e, neûzûbîllah. Wî kuştin, ku em wî bikujin. Heta vê gavê divê me wî kuştiye. Hineka ku Îsa Xwedê ye, ev dido, ev her diçûne hîlakê. Ev mala vana xerab bû. Bi dev gotin em misilman in, em xwey kîtab in, em xwey sinnet in û Xwedê qebûl dikin, ema bi vê kelîma xwe kafir bû. Got Îsa kafir e. Neûzûbîllah. Yani ev gotin jî têrî ev gotin jî têrî dike ku em guneh bikin. Ew jî kafir bûn. Hineka ku Îsa Xwedê ye. Wî ji heddê wî derxistin. Hineka wî negihande heddê wî yanî wî ji heddê wî kêmtir kirin. Pêxember bû wî kirin kafir. Hineka wî ji heddê wî derxistin. Pêxember bû wî kirine wî kirine Xweda. Rast e. Ev ya jî. Ê te jî ya Elî. Di qisim wê di riyê te de jî herine hîlakê. Hinik wê bêjin Elî kafir e neûzûbîllah. Divên kafir e hinik jî. Û pê re herbê kirin. Di nava wan de însan sahabî hatine kuştin. Hineka got ku wela Îsa Elî pêxember e. Got pêxemberî ji Elî re hatiye û daye Muhammed ya Muhammed bi awakî jê standiye. Wê neyê. Gunah ev in. Bi çi dibe? Îstesen îtîqadî dibe. Îstesen bi destê xwe dibe. Îstesen bi zimanê xwe dibe gunah. Gunah mezinê wan a hene piçûkê wan. En mezin me got çi ye? Şirk e. Şirk e. Neûzûbîllah ku şirkê çêke. Bi dû re qetl e. Bi dû re qetl e. Heyata însana hindakirin e. Bê sebeb. Tabî qetl di îslamê de heye ne ku tune ye. Wextê mûcibê qetlê ve însanekî bikuje wê ew jî bê kuştin. Haşa hinek tişt hene gerektiyê qetlê dike wê bê kuştin. Feqet bê sebeb rabe însanekî mesûm bikuje ew însan yanî eger qetla wî helal bike bikuje ji xwe û kafir e. Qetla wî helal neke bê misilman e misilman olarak wî kuştiye ew wê gavê gunekar e wê çaxê Cezayê wî di dinyayê de wê xwînekî kuştina wî ye, wê wî jî bikujin we ya xwe dide ku efû bikin wê xwînê bide, karin bê xwîn jî efû bikin. Heqê weliyê heye jê re. Belê Seyda ez vê bipirsim di vê navberê de yanî em behsa kuştinê û ya neheq dikin ya ê îro em lê dimêzinin di nav miletê me misilman de di dewletê misilman de qetleke zêde heye. Hinekî dem behsa vê bikin bi destûra we. Ev ez ê werme wê derê. Belê. Ez ê werme wê derê. Sebebê wî em ê bibêjin. Gune Îbnu Hecerê Heytemî alimkî ji ulemayê Îmamê Şafiiya ye. Kitabekî çêkiriye navê wê Ez Zewacir. Tirkiyê wî jî heye, erebiyê wî jî heye. Ê ku bixwaze lê bire. 467 gunahê mezin hene. 467. Evet. 467 gunahê mezin bi sayî hene li vê dirê vana mezin in. En mezinê wan e me got şirk e, bi dû re qetl e. Bi dû re guneş gunehê meztir heye. Yanî qetl jî gunahê mezin e. Haşa yek tareta xwe di rê de jî bike ew jî gunahê mezin e. Eva ferq navbeyna wan de zaf e. Rast. Ferq navbeyna wan zaf e. Sebebê gunaha ku em dikin sebeb ew e tirsa Xwedê tune. Ji Xwedê natirsin. Îslamiyet di Kurd de zaf zeîf e, gunah li wirê zaf tê kirin. Îslamiyet, alim, ilm li kwê derê zeîf e, gunah. Hem di navbeyna zilama de, di navbeyna genca de, di navbeyna pîreka di wirê zehf tê kirin. Ciyê ku îslamiyet tê de quwetlî be, alim tê de quwetlî bin, tedrîsat tê de hebin, dûr de guneh erê tê kirin li her derî. Di wexta pêxember de jî guneh hate kirin. Feqet bê guneh tune ye. Heta Rebbê alemê dibêje yanî bê guneh ji xwe îslam însan nabe, ummet nabe. Dibê eger ku hûn guneha nekin, hûn guneha nekin, hûn bêjin em temam guneha nakin, wê Xwedê we îmha bike, we îhlak bike, ji dinyayê we we biqedîne. Wê hinek însana ku bîne wê guneha bikin, Xwedê tobe bikin, Xwedê gunahê wan efû bike. Bê gune nabe. Ji ber ku ev îmtihanek e. Ji bo îmtihanek e. Em dinyaya îmtihanê em bêjin. Pêxemberê Xwedê dibêje, Rebbil Alemîn di hedîsa Qudsî de gotiye. Kuntu kenzen mexfiya. Kuntu kenzen mexfiya. Ez defînaka veşartî me Xwedê gotiye. Ez defînaka veşartî me. Fexeleqtul xelqe liyarifûnî. Min xelqê xulq kiriye ji bo min nas bikin. Camêriya min nas kin. Efwa min nas kin. Ji bo ku Er-Raziqim min nas kin. Er-Rahim Rehîmim min nas bikin. Er-Reûfim min nas bikin. Ku însan natana vê xezna hanê nedihate derxistin. Ew bi wasîta kî hate derxistin? Bi wasîta pêxember hate derxistin. Özel olarak bi wasîta Muhammed hate derxistin aleyhissalatu vesselam. Bê gune nabe. Îlla wê gune bê kirin. Lakîn Ji gunê re çawa însanekî ku nexweş be, îlacê wî çi ye? Ya surim e, ya şirûb e, ya heb e, ya tedawî ye. Tiştekî didê kê doktor. Tedawiya gunaha tobe ye. Tişkî tune ye. Belê em der, berî derbasî tedawiyê bin Seyda ez we bidim sekinandin em paşê dewam bikin. Ez peyvê bidim mamosteyê me êdî jî Seydayê me êdî Profesor Doktor Abdurrahman Candan. Ma gomê bi çandê dest pê kin ez ê guherînim mamoste çima behsa gunehan kir. Ji ber wê ez dixwazim em bi di îslamê de behsa îsrafê bikin. Lewra wekî Seydayê me got ew jî gunehekî. Ne wisa tişta ku çi bê em îsraf bikin em dikarin bêjin gunehe çawa Seydayê me got gunehê mezin û piçûk tune ne ev jî belkî rêza wê diguherê lê li gor me îsraf jî di îslamê de ji xwe guneh e. Em ê behsa avê bikin ya. Ez bêjim av çima jiyane destpêkê de û di îslamê de çawa dest pê dibe? Bele. Gelek spas. Yanî av Tenê tiştin hene bi qîmet in, tiştin hene bê qîmet in. Belê. Di jiyanê de, tenê di heyata me de em gelek tişta wilo em dibînin, em gelek tişta dihebênin, tişna nahebênin. Qîmetê dine tişna, qîmetê nadine tişna. Vêca wextê ku em di jiyana xwe dimêzênin, em bi ya hema te avek jî neda me. Carnekê Xeberdan ne wilo ma te avek jî neda me. Em çûne mala filan kes avek neda me. Avek jî neda me. Ya weke me di vê xeberdanê de weke av wilo tiştekî em dibê tiştekî wilo bêqîmet tê fêhmê. Lê belê wekî dî em dibê av bingeha jiyanê ye, bingeha heyatê ye. Her tişt bi avê ye, bê av nabê. Niha em ê bêjin weceelna kulle şeyin hey min el ma. Dibê her tişt, her tiştekî ku jiyana wî heye me ji avê çêkiriya. Her tiştekî bi can ji avê çêbûye. Giya, şînayî, dar, însan, heywan her tişt bingeha we av a û jiyan bi avê dewam dike. Bê av jiyan jî nabe. Ha demekî bingeha her tiştê av a. Rast e. Bê av ti tişt nabê. Bi avê em hem geş dibin, em bi avê paqij dibin, em bi avê kêfxweş dibin, em bi avê heyata xwe, jiyana xwe berdewam dikin. Ha vêca em dibêjin çi? Em bê heyat bi avê ye. Bê av jiyan, heyat tune. Tune. Li ba me tiştekî besît xuya tê xuyanê. Tiştekî piçûk bêqîmet xuya.